Mêje ecizî û bêhntengiya derketibû li ser xwe digeriya. Hat li qiraxê çem sekinî û li ava ava ku bi eşq diherikî nêrî, derket ser girekî tenişta çem. Ji jor ve li xebatkaran nêrî, nema zanîbû bê ew ê çi bike. Her der dida ber tevr û berbêran û bi hêviya ku ew ê xezîne were dîtin, diramiya. Ewil ji ber mereqa xwe diheliya, niha jî ji ber hetîkê li ber hetîketiya ku xelk û alem ew ê henekên xwe bi wî bikin li ber xwe diket. Piştî ku qasekê li wir ma vegeriya hinda konê xwe. Gava ku gihaşt kon dît ku leşkerên wî zilamek li wira dane sekinandin. Mîr û Merûz Mirûztirşî Mirûztirşî got, Xêr e, çi derdê we heye? Ev zilam kî ye? Berî leşkeran Tûma got, Mîrê min, ez Tûmayê Fileh im. Ji bo derdekî min xwe li te girtibû, lê min bihîst ku tu ketiye rewşek xerab. Mîrê ku ji rihê wî aciz e, ji peyva wî hêrs bû û got, Zêde neke û tu yê çi bibêjî bibêjî. Mîrê Mîran, ez xulamê te, ez feqiyekî nas dikim. Gihaştiye yekî wek wî, wek wî di Misir û Şamê jî tune ye. Ewliyayekî wek wî mezin min nebihîstiye û ew ê ew û ew ê tune tune be. Heta bi îsmê azem jî zane û heta bi heywanetên behran re, heta bi kevokan, heta bi çivîkûn û teyran, heta bi Kurmikan re heta bi daran heta bi axê heta bi kevir û gehan re dipeyivî û bersiva wan dide. Ez di rêwîtiya xwe de heta Cizîrê jî pê re hat pê re bûm û ew feqî jî hate vî bajarî. Heger ku tu wî feqîyî bibînî gazî wî bikî ew ê ji te re ji te re xezîneyek xezîneyê te derxîne. Ne hewce ye ku. Ne hewce ye ku tu xwe ewqasî aciz bikî, lê belê feqiyekî wisa ye bi pîlan e, bi tevdîr e, zirar zîrekekî wek wî nîne, aqildar wek wî tune ne bi dinyayê de. Ew ê bi aqilê te bilîze û bixapîne, tu ber bi bibêje îmkan nîne. Tu yê xezîneyê min derxînî, heger zanibe ku min di derheqê wî de vana ji te re gotiye, wê di cih de mala min xira bike. Ez hêvî û ricayê li mîrê xwe dikim tu min di kon de veşêre û dû re gazî feqî bike. Miheqeq di nav feqîyan de feqeyan de ye ka çend feqî li Cizîrê de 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 na de ne nizanim lê ew ê di nav wan de be. Îcar ez nizanim şiklê wî û qama wî bibêjim. Ji xwe feqî pir in. Bi qasî ez zanim 366 mizgeft ji li Cizîra di Cizîrê de hene. Her yek ji wan mizgeftan ka bist ka 20 feqî tê de ne, ka 50 feqî tê de ne ez bi vê nizanim. Ew ji niha ketiye nav wan. Mîr got, Ê baş e, em bibêjin me ew feqî dît û anî lê ku lê ku bibêj lê ku bibêje ez bi cihê xezineyê nizanim û cihê wê jî me re nebêje em ê çi bikin? Belê mîrê min, heger te feqî dît û wî ezîz bike, hêviyek mezin bide wî, jê re bibêje ez ê xezineyê bi te re nêvî bikim, da ku ew jî tima tima bibe û cihê xezineyê bibêje. Xweş dizanim ku feqî qenc e, di cih û wextê xwe de pêşketiye, tevlî hemû tiştê jî ew bike neke neke tu wî ji dest bernade. Mîr sekinî ji serê hat ji serî heta lingên bi fikar û li Tûma nerî. Tûma dît ku mîr dudiliyan dike, peyva xwe domand û got. Ew ê bi şerd û ilmê îslamê were ser te û ew ê bixwaze te qane bike, ew ê bibêje mîrê min ma ez feqiyê Xwedê, ez xwediyê fe ji ku zanim, lê tu yê wî qet bernede, tu wî ber tu wî berdî çû. Tu nema xezine bibînî, bila te qan hineke, bila te zan zanepeyviyê û bi aqilê xwe te te ji ji rê dernexe û te ji vê mexseda mexseda mênih neke. Çi dike bila bike, çi dibêje bila bibêje, divê qet dilê te pê ne neşewite û li wî neyê rehmê. Bila xwe ji destên te xilas neke. Tûma soz û qewla ku dabû feqî avêtibû hêlekê, gava li hinek malan bûbû mêvan pêşwazî û nêzikbûna ku mazûbanan li hember feqî dikirin hat bîra wî, çavên wî reqisîn, mizmizî û got, Lê mîrê min bi qasê ku min jê fehm kiriye ahlê Cizîrê. pir jê hez dikin ew ê bibin alîgarî wî alîgirî wî. Tu qet guh nedê ahlê Cizîrê, ahlê Cizîrê çiqas lavan bik lavan bikin û ji te re bixwazin ku tu wî berdî jî divê tu qet li wan jî guhdarî nekî. Heger di ya xwe de israr bikirin bi ehla Cizîrê re jî bixeyîde û çavê wan bitirsîne. Mîrê Botaniyê bi heybet dîsa bi guman li nav çavên Tûma nerî, Tûma kêlikekê ji nav nêrînên tûj ricifî, dû re tavilê xwe da hev, pişta xwe rast kir, serê xwe rakir û got, Mîrê min tavilê emir emir bike, heger ku tu îro emir nekî feqî wek mar e, ne cih û ne war e, belkî îro ya jî Sibe here bajarekî din ji xwe re li wira bixe bixwîne. Divê tu rê li ber çûna wî bigirî, belkî niha niha li eyane bûbe ku em li ser wî dipeyivin. Dû re û rabe ji ji bajêr derbikeve. Heger here ew ê ji destê te û kîsê te here. Mîrê min, emir bike û xebata karkerên ku li xezîneyê digerin betal bike. Feqiyê Cizîrê. Hemûyan bi awayekî li vê derê li hev bicivîne. Ji bo ku tu bigihîje mexseda xwe ev ferz e. Heger tu hemû feqiyan bînî vira ew ê ji nav wan de be. Mîr sekinî bû li Tuma dinêrî hinekî bêdeng ma û got, Tuma, tu rast dibêjî ne wisa? Heger ne rast be, xwîna min li te helal e mîrê min. Mîr hinekî din fikirî û di dilê xwe de got, Wele heger wisa temam e, xuya ye Xwedayê mezin li min hat rehmê. Xuya ye gotinên vî filehî yek bi yek bi cih de cih de ne û ber bi aqilê min ve diçe. Heger wisa be mala Xwedê ava be, ez ê ji bin vî barî derkevim. Temam va ye Xwedê karê min li hev kanî. Lê ka ez ê vî feqî çawa bibînim?